evîna hertim di dilî de. Min tu divêy mîna wê çinara di hembêza cûm û celalî de. Min tu divêy, min tu divêy mîna pêla mast bo ber avên zêrîn. Min tu divêy mîna wê dûla xewingirtî bi mija daday li ser kefa deryay. Min tu divêy, min tu divêy mîna wî bayê fereşîn bi ser gil û giyayî de berday. Min tu divêy mîna wê sîmerxa evîndar bû ji bo kim tên çiyay, mîna viyana rojê bû lêvên spêdeyan û mijîlankên elindê. Min tu divêy, min tu divêy, min tu divêy viyana şevê ji bo velerzîna stêrka mîna dildariya heyvê bû deryayê. Welê, welê min tu divêy welato, welê min tu divêy welato mîna zarokekê di hembêza dayikê de. Kulîlka min, kulîlka min, min tu divêy bê kil û kildan. Bi xemla xwe ve evîn raday, welê dimînî ho welato, ho heyran û sofiyê bi zêmar. Her dimînî hêma û perestgeha tev murîdan bo evîna pîroz. Min tu divêy bê xeml û kok. Min, min tu divêy bê xeml û kok bi kincên weriyay, ew ê tu day bo dilê min tu biyay. Min tu divêy, min tu divêy bi teht û lat û kevokên ser daday. Min tu divêy bi wî parzînkê pirî kulîlk giya zavay. Ho welato min tu divêy bi wan narînkên boka çiyay ji dil min tu divêy. Belê. Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso. Mêvanê me yê vê xelekê edîb û nivîserê Kurd Ehmed Zero ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Bo bernametê pîroz. Seyda tu wekî edîbekî û rewşenbîrekî Kurd hête niyasîn û berhemên te jî şahid in ser vê babetî. Yanî em bêjin şi'r, çîrok, wergêran, filiklor, stiran û heyranok. Aya em ji kîrê dest pê bikin? Em ê dest pêkin roja ez bûyim wekû eşqa min ketî wekî bêjin zimanê kurdî. Eşqa min ketî ez jî wekû miletek min jî nivîsîna xwe hebirtin, keltûrê xwe hebirtin. Azad bûm derbirîna wekî bêjin jiyana xwe de ku ez bikarim ser berperekê şerekê binivîsim kurdî. Yani ez bikarim biçim nav keltûrê xwe yê kurdî de, folklorê xwe yê kurdî de nav van çol û çiya de ez bî keltûrê pîroz ya ku wekû bijim kêm millet wekû kurdan heye wekû folklorekê dewlemend. Lewra dema çûme pişka zimanê kurdî di qonaxa gelek gelek zehmet jî de. Ez çûm min got ez ê xwînim. Ew salê çenda de bû? Sala 63 ez çûme. Sala 63 tu çûbû camiayê. Belê. Çûma zanîngeha Bexda Kulîja Zimanan. Min wê li pişka zimanê Kurdî xwend wekû pişka serekî gel zimanê Îngilîzî û gel Farisî ye. Ev bi rastî yanî tu wê qonaxê de bî me wekî bijin berhemê Kirmancî gelek kêmasî me didîtin. Di wê salê de bî sala êkê heftiya êkê Seydayê Cegerxwîn bû me hat lê me em bê rana gehiştîn. Tenê berhemê desî de du kitêbê çapkirî hebîn. Ew ê zanîngeha Bexdadê jê re çap kirîn. Ferhenga Kurdî du berg û awa û destûrê zimanê Kurdî û rêzmana Kurdî bû. Ev bi dest xwe ve me înat wekû tiştê Kirmancî. Bi rastî ev ê qonaxê bi ser me raborî me berê xwe de gelek zehmet bî. Çunku barê me giran bî. Me min zimanê ku akî min Kurdî şêwazê Soranî min nezanî. Her wasa Lorî di nav de bî, Hewramî di nav de bî. Wextê min hatine Baba Tahirî û yan ba şairê dî wekî Mewlewî me barekî giran bî ser milê me ku em dê çawa şên bê van devoka wergirîn were em miletekî ji êk û du ji hev du. Mamosta xwendina te bo bo zimanê Kurdî li zankoyê ew nebû êk ji wa egeran tu biçiye nav cîhana şi'rê û edebê û folklorê de? Heke ez bêjim destpêka min ez nîgarkêş bîm, ressam bîm. Nîgarkêş. Min berê xwe daye nîgarkêşî firçe û qelem gel edebiyata, gel şi'rê û nivîsînê. Hîç ciyawaziyek nîne. Her du kuplêt ciwanê di nav de heyîn, wêne ciwanê te rengê di nav de heyîn. Bije tu dê bi qelemê rengkî dê peyva Yani te destpêkên xwe te bi şêwekariyê dest pê kir. Min bi şêwekarî dest pê kir. Eva ke heta ez amadeyî bi dawî nadî. Piştî hingê ez ketime di barê xwendina zimanê kurdî de. Ez. Êxistime wekî pêla ez birime deravektî. Ew jî di edebiyatê kurdî de min dest pê kir. Hûn zanit wekî ser ê sivik ku min eşqa stranê hebî. Ez wekû guhdarekî strana kurdî û folklorê kurdî di bajarê Zaxo de wekû bajareke ev dewlemend de wekî bijin vî barî de ez kêşa me hozanê sivik. Ew hozan ku çawa stran tê de bihandin min wî şêwazî min bi rastî min hozan nivîsîn. Dê heta ketime di barekê de ser zimanî ser Bajêrek wekî Zaxo piçîk di wî wextî de di salên şêsta de çi bandor ser te hebû wekî nivîser? Zaxo ez çêm bêjim yanî eşqeka mezin e. Wek war cihekê deravê avê dibîye stranbêj jî dibîye şair jî dibîye werzişvan jî û cihek bî Vê cihê vê ketina miletê Kurd ji Bakurê Kurdistanê û ji Rojavayê. Kesatî dihatin bajêre Zaxo, navdar dihatin bajêre Zaxo. Wekû siyasetmedar kes ez Sinêle bîm Hemze Abdullah min dîtbî û min ê ez 20 roj corekê gel ma min xizmeta wî dikir. Her wasa stranbêjên mezin hatine Zaxo. Ji Elmasê bigire, piştîngê ji Meryem Xanê bigire û hêşta em zarok jî. Mihemed Arifê Cizîrî û vê domahêkê Erdewan û Eyaz û belê. Hesoyê Cizîrî min belko bîr hat nekir li gel heyt çaxê ewî kasetek tomar kirî bû Fetehê Çayçî yan Fetehê Cizîrî. Demê tu genc tu çûye dîwana va kesê dost. Belê belê ez taybet Mihemed Arifî gelek ez li dîwana wî rişme xwarê. Ev ku wekî kesatiyên mezin ji bilî wan ev ê stranbêjên me yê folklorî ev ê Zaxo wek Mecîde Seîde Îsay, Cehwere Qesab, Sadiq Tarih Sadiqê Xeyat gelek van stranbêjê Cebar Babê Xaciyê Zaxoyî yanî van kesatiye kartêkirin me hebî wek strana Kurdî. Em mesela ka wekî bi netewî ye. Di çawa zimanê xwe parêzî. Xelkê me yê Zaxo pirtir berê me layê diyê sinorî bî, ne berê me ne li Mîsil bî. Me berê xwe da Bakurî, Rojavayî. Wekû hembêzkirina xelkê. Salên salên heftiya de tu bûyî serokê Yekîtiya Nivîserên Kurd tayê Dihokê. Belê. Ev jî em dikarin bêjin yanî hindek ji wîstgehên giring bûn di jiyana te de wekî nivîser. Belê. Vê qonaxê ez wekû yek ji endamê Yekîtiya Mamostayên Kurdistanê teban rêveberê Liqa Dihok bûm. Min hingê ji heft jimare ji govarekî dirêz dixistin. Yekem car li Dihokê govarek bi navê Belavok me digotê. Ew kî salê de bû? Sala 73. Heft jimare min jê dirêxistin heyvane. Heta ku dawiya Şiyanên gelekî Qelemê xwe, Kurdî hemî qelemê xwe sensilî min ser wereqa sensilî min dikêşa, piştîngê me pirûniyê dikêşa Kurdî Erebî. Li vêre gelek nivîsera. We bi du zimana diweşand? Me bi du zimana. Çiku pitir xelkê me Erebî dinivîsî. Me hindek em pêtivî bin tiştê Erebî derkeftin wekû mesela mêjoyî bîr hatin mesela lê me kartêkirina mezin hebî ku em Kurdiyê biçespînîn. Ew jî çaxê wekî bê ketiye nivîserên Kurd hatî damezrandin. Li bêrê me grûpek gelek baş hebî Dihokê de heta Zaxo jî harîkariya me dikirin tiştê de ji me re nivîsî. Wê hîbîye berê min da wekî bijim pitirtir ez di nav ketiye nivîsên Kurd de gel hevala di wê qonaxê de Xizmeteka gelek gelek mezin. Tu çend dewra bûye serokê Tayê Dihokê? Sê dewra qonaxa wekî bijîn 78 ye. Piştî em navçiya hatine xwarê pêşmergatiyê. Me min li wê dest pê kir kongreyê pênciyê. Li Hevlêrê sê roja ez bûme endamê desteka malbendê giştî û serokê liqa Dihokê sala 78 her wasa li 80 jî bûme serokê liqê piştî kongreyê şeşê û piştî kongreyê heftê jî li 84ê dîsan bûme serokê liqa Dihokê heta ku 86ê min dest jê berda li girtina xwe te me hatime zîndakirinê. Seyda rol û pêgehê nivîser û edîbê Kurd eger em nika behsê bikin wek nimûne Başûrê Kurdistanê. Boçî yanî edîb bûye paşgo, bûye mulheq, bûye dûr nebûye merceek, nebûye lêvegerek, kes pirsa xwe pê naket, kes rêzê jî lê nagrî. Mixabin, ez mixabinî ve eger ez bêjim Şorişa me, serkeftina şorişê û serhildana destpêkirina wê eger hatiba serkirdatiya şorişê. Ev hemî wekî layê xwe siyasî ve, wekû kesatî, wekû wekû rêberê me em bijîn. Eger hatibana edîb, hunermend, mirivê hizirvan, siyasî, mirivê wekî bijin zana, eva kirban pêngehek bo rêberiya welatê xwe. Bawer ke îro em nedigihiştine vê qonaxa em tê de. Boçî? Çiko evan kesatiya ne ji bo çê, ne ji bo wekî gendeliyê, ne ji bo wekû gehne pileyê bilind û bilind. Yanî Seyda Efo ev di wextekî de ye yanî gelek rewşenbîra yan jî em bêjin ew rewşenbîrên cîhanî pêşengê miletê xwe bûn. Ewa çarenivîsa miletê xwe guhartin. Ewa gelek xizmeta miletê xwe kirin herî li pêş bûn yanî. Nûke bilekse berûva jî. Ne li pêşîn. Em gelek li paşîn. Belku kes me na niyaset em kîne jî. Yani hinde cara van kenara de heger em xwe nedîn pênaskirinê ev nifşê nî hatî nas nakirin Zerûk kî ye yan Abdurrahman Zîrî kî ye yan filan hozan ban kî ye filan çîroknivîs kî ye filan romannivîs kî ye. Tenê hatîn ev destê nî hatîn xwe dinyasîne ev ê dî veçêrin. Yani li gora boçûna te kê qedre li we kiriye bi tir yani zurûfin, kawdanin yan jî. Xwedê kawdanê piştî noto êkê Pile êkê ez bêjim yê qedre li me kirî desthilat e. Desthilata siyasî û hizbî ye. Ya duê jî ev nifşê peyda bûn wekû dîbelan ketîne dîpan de ewan jî hatîn em tepeser kirîn. Bo jî ewan bi xwe geriyan. Geriyan li cihî digeriyan. Ne dibiyan ev ê dî wekî bêne pêş. Me pêş pêşveçûn me ne. Yani ne sûcê we bi xwe ye. Yani xwe nebûne eger yani. Eger dergeh te hate girtinê, rêl te hate girtinê dê çi kî? Dê çi nîva calda kî hewar. Dibîn eve hene şêt e, an eve peledîn e. Yani eve jî diyar e evî tiştek dibêtin. Kerameta însanî gelek e. Yani eve tiştê mezin taybet li wan kesatiye evê xwe neçemandî, xwe neşkandî ya dîp wekî wekî bijin pileya negeriyay hîrdey negeriyay perey negeriyay. Yani hindek nav we de hene wekî diyocîn bikin diyocîn ew ê ew ê di bermîlekî de jiyayî. Û carekî Julius Qeyser muhim çî sehkete ka jiyana vî kesî kî ev çawa bermîleke çî çî muhim dibînî wê li erdê ew ew diye. Pirsyare jê diket Diyocîn dibêje tê ji ber hetava min rabe. Yani wisa cüret bû çünkü yani mirovî dûmahîkê hema her keremeta xwe tenê heye. Ev gelek giring e. Ez ê te nimûnekê me înim. Çû bi rehma Xwedê nexweşekê hate çareserkirinê. Bi rehmet bit Hozanban Selman Kovilî. Bila nimûnek yani name da. Selman Kovilî kurê vê Dihokê. Kurê vê Dihokê. Bawer ke yani harîkariya heker bê ku ew biçin xazûkiyê bikin. Çiyan pê birêkin, çiyan çareseriyayî bikin. Seyda min evet ez hindekî babetî azirînim wende zomê beme ser. Bes yani boçî piraniya şairan yan jî gelek şair gem bêjin. Yani yan bûne boq yan jî astê herî baş da bûye şairê hizbê yan şairê qebîlê. Berî serdanê hozanvan bîn. Deng hebî. Yani boçî hozanvanê me neyê neyê bo netewekî ye, bo welatekî ye, bo tiştekî meztir e. Xwedê evê vî avayî hatîn hatin wekî kelepîrtî digeriyan, destketiya desthalkeftin. Lew ra jî ev rastî şair mezinê meyteyn, şairê baş meyteyn. Lê mixabin gelek cara xwe xwe difirûşin hindek rêzka. Yani bo çi dê dikin ez nizam diyar e divê bigehetin. Ev gehiştin welatê me cihê welatê komkirinê ye. Ez bêjim hemî wexta em miletekî em ê fêrî komkirinê bûyîn. Belku em ê wasa em ê têgihandîn komkirin rêka wî ye. Lewa jî dê baza dîv de her heta ku tiştekî bi dest xwe ve bînî. Lewa jî gelek şair ketin vê vê rêbazê. Mixabinî ez bêjim yanî gerek Belê belê cihê mixabinî ekîd. Xwe tayn yanî cihê rêzê ne. Seyda em bi şirekê dî jî cenabê te bihîzin û em dê berdewam bikin. Ez ê hozanekê xwînim felsefa bûnê. Mirov wekî heta mirtin sê axîn kin. Sê xem sê keser in. Min. Bi hevzan van wekî bijinin birakê hêja wekî min pê nivîsî Selman Kobilî. Te şera ser rehmetiyê Selman Kobilî nivîsî. Felsefa bûnê dawiya wê jî tê me Selman. Bijime felsefa bûnê. Rastî ev e. Bi xema bûm, bi xema mam û bi keser û axînka diçme warê xema. Belê dema bûyîm bûme leysteka di destên dilbera de. Bûme bûkeka şûşeyî di destên evîndara de. Leystok berfê be. Vema vema gewî lê weriya. Sor û teratiya riya kelpik dan hilweriya. Gêsin ber bûne zeviyê cûk lê vekirin. Av dan berhem da. Dema bi ser ve çûy bêhn ketê. Girma didayê êdî ji kas ket. Êdî ji kas ket bûye kevalek tenîgirtî êdî weriya û bar kirin. Berdane komê. Çi jê nema. Tinê hebû nebû Selman Kogiyek hebû. Belê. Seyda te pirtûkxana Kurdî te zengîn kiriye. Yani te nêzîka 18 pertokên çapkirî hene. Ji bilî yê li ber yê li ber tu wa çap kir. Belê. Ev dest me danî. Boçî yani boçî peykerek bo te niha li bajêrekî wekî Dihokê de nîne. Heta comêrek heta tu mirim heta comêrek belku ez bêjim xelat kirin bila ne mirinê bidim. Boçî em rêzê li edîbê xwe nagirin û hîşta ew sax yani. Yani em gelek cê dibêjin filan nav filan nav filan zehmet kêşayî. Erê qutabxanek wekû mamostakê zimanê kurdî wekû mamostak xizmet kirî 38 sala wekû nivîserek û wekû edîbek şîn tiblê dixwe heyî. Sibe qutabxanek vekirin, xwendingehek vekirin, amadeyek vekirin. Erê ne kêmasiye heke bi navê Abdurrahman Mizîdiyekê bête vekirinê, bi navê Ahmed Zerokê bête vekirinê, bi navê Kerîm Pindiyekê bête vekirinê. Ev evan zehmetê kêşayî. Her wasa yê dîb da û yê dîb da qonax qonaxekîn wekî kesatiya evan rolek dît. Lê nizanim ev destê kê de ye der destê zewqî de ye. Heta zewq li hindeka ditin ya. Hindek bêjin baba cihê xwe de ye. Erê an ne. Yanî em ê dibîne amîrekê destê layinê siyasî de mixabin ez bêjim. Bila ev edîbî vederkin. Edîb yê miletekî ye. Ne yê hizbê. Aya edîbî şiyaya vê rolê bigirit? Yanî edîbî xwe muhayît kiriye? Neşiyaye. Carê em vê bêjin. Neşiyaye. Wê cî nan nanê xwe puan dixutin. Kutu matê hey nekon veta xwe hemiya xwe firotiye an Nefirotine, bêlayeniye yani. Bijîtin. Belê. Neşiyaye bijîtin. Lê vê hey dê nivîstin bila ji ber sada kevit jî. Dê bi xwe nivîsitin. Min heta nû wekî bijim ez ne ku bijim ez behsa xwe dikim min hez xwe dikim. Min bo kesê nenivîsiye. Lê eşqa min kefte warekê de, welatekê de, cihekê de û rastiyekê de ez ê rêzê lê girim, ez ê pê bêjim û ez ê rêzê li kesatî girim. Yanî nebû meremekê û beramberekê jî. Ev rastiyek e. Tu ne li gel hindê ku ew şoreşa wekirî rojekî ji roje ew şoreşa çekî heke gel da we şoreşeka hicrî û rewşenbîrî jî kiriba. Danoke em ne vê em ne vê rewşê da. Şoreşa çekî qonaxê de hate kirinê miletekê sade bî, miletekê jar û belengaz bî evê nedigeşt. Lê piştî rewşenbîrî çûne nav da qonaxek dî dest pê kir. Ew qonax nû wê têt. Nû dest me dane ew qonax. Em dibêjin ew qonax nû dest me dane bila nû qonaxa çekê bi qelemî em dest pê bikin. Peyvê em dest pê bikin, bi eqlê em dest pê bikin, bi zanistê em dest pê bikin. Em biçin perwerdê ava kin, ev ku em dibêjin xwendingeha duristî em van zaroka xwe kin. Çiko zarokê me nû ji hemiya bê xwedantir e jî ev karê wekî metirsiya mezin civakê me de me zarokê xwe taze nû nerakiriya. Me edebiyatek taybet bi wan nîne em bidîne wan. Seyda te şi'rek heye li ser şoreşê, navê wê Siroda Şoreşa Min. Şoreşa Min. Ew stran bûye. Bûye stran jî ji layê Mihemed Tayyip Qahrî tu wextî de gote min el sersingî bimgên pêşmerge bî gote min te çi min Sala 74 de 74 Min gote bi xwedê min du hozanê tey. Êka şona êk şona hozana min awaza wê jî heye. Awaza wê jî ya min e. Min daye şoreşa miş mafê xwe ra ez im yar ji piçûk ra dikim bi zabê li hemî war. Jîna bijîm bila kevre eva bar paşerojê bi desta bigirim hunermendî. Yani noke jî tu xudanê heman hemasê. Awaz jî min dabî. Ço ekser ço êzgey dengê Kurdistan wêrê tomar kir. Enar Qeredaxê û Sebah Zaxoyî van wekî mozîqî bûyî lêdan rojana sê çar cara bi xwe de hate xwarê wekû Sirûdeka hejî. Eva êk ji wan sirûda bî rastî. Sala 73yê were tu te karê rojnamevanî jî kiriye. Te karê rojnamegerê jî kiriye. Û di CV'ya te de jî min dît yekem yekem kovara peyv. Sala 79ê yekem kovara peyv ez wekû serokê Liqa Duhokê li 78ê Me mere em govarekê dirêxîn. Govar taban dibêtin te moleta resmî hebitin, fermî hebitin ji wezareta rewşenbîrî li Bexda. Taban nedan me. Ez neçar bîm hevalê gote min tu serokê liqê bila berhev bikirin ya te bitin û pêşkêş ke wekû kitêbek. Taban ev xwe ne kitêb e. Heke nêb de bixwînî pêşekiya wê ev e Karê me yê êkê ye wekû êke tê nivîsandin Kurd. Karê êkê Yani yekem yekem jimar te te çêkiriye. Min heft ji heft heyva mat riqaba çapemeniya li Bexda de. Ne têran de kev çiku hemiya wekî bîn xebîrê twana dezavî ser ku eve govare naçe bi derkeftin. Ew bi çima Bexda min rêveberê riqabê min qenaet bû çêkir gote min her tebeke. Min teba kir û deng veda. Piştî ke ez hatim ji ma re duhê jin bir. Ji ma re du bir du sala me triqabê de men'a kirin û gotî te te hîle kir me kir te fêle kir me kirî ya ewlî êkê. Eve cara êkê bî êke tê nivîsên Kurd wekû govar û navkirina peyvê jî her min nav lê kirbî. Navekê şîrîn û belav bû nav heta soran de wergirtin peyv û wişeka gelek gelek mukimtir e ji peyva ax wişe. Ev rasteke yan qisekirdin. Giring me di vê borê de ez hatim qonaxa dîb de ya berîngê tamam dest hîvî kirbî hev jimara. Piştîngê qonaxa peyvê sala 79ê min çap kir dar xewer Bexda. Qonaxa dîb de têtin sala 89ê. Li vêrê em gropek wekî bêjin Bexda em jê girtîn min nezanî em mere em kê em jê girtîne jî bi rastî. Bes ez wekû kesatiyek wekû serok serokê Qadihokê wekû edîbekê berniyas hatime jê girtin em bên rojnameka kirmancî dirêxîn. Ew gelek giring bî û xelkekê em panî bi me benet ku ev zelamê hikûmetê ne. Lê em hatîn dîsan em rişne xwarê em nêzîkî 12 13 14 heval em rişne xwarê li Bexda li otêla Bexda min navek lê kir. Navê bizav min lê kir. Bizav el haraka. Mana haraka memnu'a tu derêxî. Lê min pirsyara Doktor Bedirxanî kir gote min erebiyayê bike El Ezîme. El Ezîme. Em gropek bîn gel Doktor Nafa Pirhemed bitin. Me derê xist û 56 jimare jê derketin barke pitiriya van nivêsera û genca têda nivîsîn wekû xemleka xerîb bû enî tu qonaxê de ku em bişîn tiştekî kirmancî me hebitin çiku me li Duhokê me çi nebî. Seyda te karê te karê wergêranê jî gelek kiriye. Yani noke ev nizanim ka ev domahîke ka niya çendiye. Romeo û Juliet çend çîrokên dî. Yani Shakespeare, William Shakespeare. Evê evî karî çi li ser bora te zêde kiriye? Min wekû ezmûna jiyana xwe de, min birê xwe de ye em pêtibî gelek berhemanîn. Berhemê biyanî bibite kurdî. Taybet ez ê bêjim Romî Cûlet çêrokên. Te ji zimanê îngilîzî jî ne? Min min ê xwandî li amadeyê jî min ê xwandî heman çêrok ê dixwandîn û li kolejê jî wekû babetê me texasisa duwê îxtisasê pisporiya duwê zimanê îngilîzî bû. Shakespeare me dixwand hemî wekî mesrehiyetî me dixwandin û çêrokê me me dixwandîn. Min bo min gelek sanhî bû. Min dî heta zimanê yanî wan çêrokan Zimanekê sanayî bi sê kitêb bîn. Ez hatim heşt çêrok min jê hilbijartin. Min wergêran, sanayî me wergêran û zîtir jî kete ser zimanê kurdî. Çunku îngilîzî berawird ke gelek kurdî ye, gelek nêzîkê ke hebe. Risêt xwe de, peyvêt xwe de, heta fonetîka xwe de. Erebî belku ji kesinê nav de heyî, belku deng tê de nînin. Neşiyaye wergêrtin wan denga. Piştî min gelek kitêbê dît wergêrayî. Min nameka masterê kiçeka Zaxo, Wesfiya Mihemed Şêxo, ser Zaxo, kitêbeka zexm e. Min ê wergerê bes çap nekirê feqîrê pare nînin çap kitin. Yanî tarîx e, tarîxa Zaxo e. Piştî 4-5 kitêbê dijî mêt wergerayî. Belê. Seyda eger em behsê em dîsa bizivirin ber şi'rê ve biçin. Ez bawer im te te gelek şi'r jî nivîsaye di jiyana xwe de. Û folklor jî û stiran û heyranok jî. Em tê carek jî şi'rekî ji te bibihîzin. Ez bême şi'reka nizam ez ez bi te dawî bînim şi'reka benda dilî. Benda dilî ev e bîrhatinek e. Hingî ez mamosta bim muelimîn Dihokê du teleb du xwîndkar me hebîn Helebçeyî bîn. Piştî van hedesa wekî bîn Helebçe û Yani ev rûdane te ev şi'ra ser wê rûdanê nivîsiye. Bi duristî min ê ser wê rûdanê nivîsiye. Dayikeke gel zarokê xwe. Dayikeke gel zarokê xwe. Vêca xema wê kartêkirin me kirin. Ez hatim wekû heyranek, wekû stranek, wekû lawkek. Lê ez pirsyareka ji berî ya dûmahî kêş dekem bila ew şi'ra bibîte qufla bernameyê. Te tu geşbînî rojek bêt nivîser yan jî şair û edîbê Kurd ew jî wekî xudanê Romeo Juliet William Shakespeare pertokê wî bibin ji pîroziya piştî Quranê. Ka çawa Romeo Juliet yan jî Shakespeare Pertokê wî pîroz in piştî Încîlê li Brîtanya. Bawer bike ev hinde tişteke bêjim nû lîp nifşê nû ev nifşê hatî hinde kitêbê me yê salê heftiya û heştiya wek pîroziyekê nêrnê. Boçî? Çunku ew kitêb ji dil me em li dîv çûyîn. Paqijî em li dîv çûyîn. Bê dizî, bê meselen diziyê ji vê kitêbê û ji vê kitêbê yan malê vî vê nivîserî bîne Wergire bi xwe bike kitêb. Ne paqijî ya dijî wek emanetek me gihand. Ez gelek car bijim Hacê Cindî bi rehmet bitin wek kesatiyek mezin, profesorek. Ewan folklorê Kurdî li Yeketî Sovyet li Ermenistanê bi emanet werdigirtin. Ku êk ji wan kitêba kilamê cemaeta Kurdî Kurdî min min veguhast. Ji herb ji akê bijin Pîtet Kilêrî yê Silavî min kira herfet Kurdiyê me aramî piştî min ser nivîsî. Min berê xwe de bi dîqet hîrbînî evana folklorê zardevê stranbêja û kesatiya wergirtî bê destvedan. Seyda demê me jî beriv dûmahîkê çît. Heger te bivêt tu ev vê programê dûmahîk bînît bi şerekî. Eva bîrhatineke ez çi cara ji dilê min dernakeftin. Karesata kîmyagirina barankirina wekî Helepçe û deverên dî Kurdî. Eva bendekê min ê nivîsî û belku ji kerema xwe min gelek cihê gotî belku stranbêjek bêt û bigêrtin. Benda dilî. Herê heyran, herê heyran çaxê delalîkê dilê min di bertangiya mala min de bûye mêhvan. Min got roj rohnî ye sibe dê bistirim ho heyran û li bellankê re. Dê lorînim lo dêran û siba xemle paşîn geş e ji bejnê re. Herê heyran, herê heyran siba çawa giriya min tê, govenda dilê min nekin çunke li dîlangê re bûye tera û gêre. Çi bikim lawo, çi bikim lawo çawa tovê gura têne lîre lîre, sîre sîre ber piya de girêl dibin wekî renya serên bilind welê têne wey gumçika Bo xopana evî gundî car dîla û vîna te û ketî vêre. Bo te çi bikim, bo te bêjim. Dilê dayikê du ker bûye, kerek mal e ya dî ji te re heyran e. Û heyran û ji dilê têt û kirrên û nal e, gurên havî dûr pajan a dîlan girtin. Çi dîlan e, ji rep repê, ji ber hilma kepî lê ve. Gul weriyan e û heyran û dikim nakim ji malê re, ji bejnê re gorî wezo. Erê heyran wezê bendekê darêjim bavê me ber dengbêjekê belku ji kerema xwe belorînit bijit bêjit siba geş û xweş e ji dayikê re ji.